Şehîd rêberê tekoşîna me. Ji bo raya giştî û mirovahiya cîhanê. Li van axên bi bereket ku îro şer û qirkirin li ser tê sepandin, em her hebûn û me li ber xwe da. Bi ruxmî tevahî êriş û qirkirinan me 100 sal û 1000 sal borandin û em gihiştin heta îro. Em îro jî hene û ji bo jiyaneke bi rûmet li ber xwe didin. Heta azadiyê jî em ê li ber xwe bidin û hebûna xwe biparêzin. Bi çandin û berhevkirinê me dest bi gavên destpêkê ya jiyana xwe kir. Lewma çanda gelê Kurd li van axên bi bereket kokên xwe belav kiriye. Coşa komkirina berhemên destpêkê bû dengê tilîliyên dayikên me. Vê coşê me li hev civand. Hevgirtin û hevparbûna me li ber awazên zêrîn bû govenda me. Gotinên me ji zimanê çiyayî bû û li ber awazên xuşîna Dîcle û Firat me li yek têgihand. Me destê hev girt, mil da hev, bi hev re bûn yek û govendên mezin gerand. Em ev gelê xwedî vî ziman û çandî ne. Em ev jinên ku dayikên vî ziman û çandî ne. Berhemên me keda me ne, ji keda me ditirsin. Lewma hew qasî êrişî ser çand û zimanê me dikin. Bi sedsalan e me qîr dikin, me dibirin, lê em li ser kokên xwe her şîn û geş in. Çanda me pêşengtiya rizgarî û azadiya mirovahiyê dike. Parêzvanê hebûn û berdewamiya kokên me Rêber Apo ye. Mirovahiya tevahî cîhanê heta tevahî hêzên faşîst û dagirkerên sedsalê jî nikarin vê heqîqetê înkar bikin. Rêberê me di zîndaneke takekesî de ev 26 sal e li ber xwe dide. Ji dîroka 7 Tebaxa 2019 ve bi parêzvanên xwe re ti hevdîtin nekiriye û bûye 5 sal. Ji vê mafê xwe yê hiqûqî bêpar maye. Bi heman demê de piştî telefona bi malbatê re ev 41 meh e ta agahiya me jê tune ye. Êrişên li zîndana Îmraliyê siyaseta pergala qirkirina li ser hebûn û çanda gelê Kurd e. Teslîmkarî û bazariyeke qirêj li ser welat, xweza, gel û rêberê me tê sepandin. Tevî ku li greva Îmraliyê di nav çar dîwarên çend metrî de bi tenê ye, mafên herî asayî yên girtîbûnê jî jê re nayê dayîn û şertên mirinê li ser tê meşandin jî rêberê me li ber xwe dide. Weke gelê Rêber Apo em jî li ber xwe didin û em ê li ber xwe bidin. Ji ber çanda me bûye berxwedan. Bi teqîna fîşeka yekemîn dengê çanda gelê qedîm xurttir û geştir bû. Çirûska namloya qilêjê çarenûsa reş çirand. Sergovend Egîd destmala kesk û sor û zer hejand. Egîdî bû destan nav û nasnav ji bo mirovahiyê. Van rojan em ber bi çelemîn salvegera 15 Tebaxê ve diçin. Bi rihê fermandarê Nemir, Mahsum Korkmaz û Egîdên serdemê em pêşwaziya demê dikin. Êdî dem dema refên xwe zelalkirinê ye. Du rê hene. Yek dagirkeriya faşîzma AKP û MHP li gel xiyaneta mala Barzanî, yek jî xeta Egîdan û Rêber Apo ye. Êdî di navberê de tu rêyek din tune ye. Yan berxwedan an jî dijminatiya vê çand û zimanê qedîm. Yên di refên dijmin de nikarin behsa çand û zimanê Kurdî bikin. Dengê tilîliyên jinên gerîla bi dirûşmeyên Bijî Serok Apo tevlî dengên fîşekên berxwedanê dibin. Ma kîjan dil û me jî nikare vî dengî bibihîze. Gel û mirovahiya azadîxwaz vê dibihîzin. Lê CPT, Konseya Ewropa, Dadgeha Mafên Mirovan ên Ewropa, Komara Tirkiyê û PDK bi zanabûn guh û çavên xwe girtine, di înkarê de israr dikin. Ji bo çareseriya şerê cîhanê yê sêyemîn ti rêyek din nîne. Derveyî paradigma û pergala netewa demokratîk a Rêber Apo ti bangek din a aramî û azadiyê tune ye. Ev deng, dengê çand û zimanê qedîm e. Ev rêk, rêga heval Egîdê pêşengê 15 Tebaxê ye. Mafê hebûn û jiyana azad encek bi berxwedanê tê bidestxistin. Dem dema azadiya fîzîka a Rêber Apo ye. Em jî weke grûba 75emîn ya çalakiya nobeta ji bo Rêbertî, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo wekî erka xwe ya sereke û jiyanî dibînin. Em weke jin û gelê Wargahê Şehîd Rûstem Cûdî tu carî rê nadin ku faşîzm bigihêje armancên xwe yên erzan. Weke jin û gelê Mexmûrê me li ber xwe da, em li ber xwe didin û em ê li ber xwe bidin. Em dibêjin ewlehiya jiyana Rêber Apo, ewlehiya jin, civak û hemû mirovahiyê ye. Bi berxwedanê em ê bigihîjin azadiya fîzîkî ya Rêberê xwe û azadiya hemû mirovahiyê. Bijî Rêber Apo, bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî.